خێر هاتناوەتکەم هون بەرخاتونە فەرخان هادر بووینە ڕاستیژی ئەم وەکە دایکێ شنگالێ ئەم دایکێ ئێزدی ئیرۆش هەموو گونداژی ئینسانێکی کاربێ خۆ بگەهینە ئاخە خاتونە فەرخا ئەم هاتینە لێ درێ هادر بووینە ئشخوا مسعداما کردن گوتن گۆمادار ئانینە کۆر کۆلاینە ئێدالانێ بەلەدیە خانە سوورێ گوتن گو هەکە هون بچین وەکەش خۆڕە خێرەکێ بکن ڕاستیژی مەکرە خێرەک ئەم هاتن مەلێ دەرێ وەکە خوازاییمە دایک لێ کۆم بوون مەدار چاندن ئێت هێژیراینە زەیتوناینە دارێ ئسپەهینە مەشوەڕە کرا خێر مەگۆ ئەم دایکێ چن خێرەکە خواکردن بەرخاتونە فەرخا وەکە ئیسال جەماعە وێژی مەبڕێک و پێکرد ڕاستیژیم گەلەکە کێف خۆش بوون ژبەرێ 27 ئەم وێ ڕۆژێ پەکەکێ هەمووکێ پیرۆزیتکن سبەژی حەفلاوەیە مەگۆ ئەم ئیرۆ سەر ناوێوانجی و بەرخاتونە فەرخانجی وەکەژمەڕە تاریخە ئەمڤان دارا بچینن گەلەکێ دایکە مەژی کێف خۆشن ئیرۆ vê hînkayê em hatîne vê derê ji te ev weke ciyekî xwezayî em hatîne em dayek li vê derê weke ev dar jî weke ruhekî em li vê derê ji xwe re ewt kin weke tarîxekê tiştekî zîdey xweş e em ji xwe re li vê derê divan dara çînin û heta dinyayê jî heta em saxin jî em ê li vî erdê em ê xweyî derkevin û xatina ferxan xwedanê me hemû ka îşellah û taybet a jinê ئەم چ خلمەتێ بەر بکەن ئەم نەت پۆشمانن و چیش دەستێ مە بێ ئەمێژی ڕەکنجی ئەم پیت کەیف خۆشنجی ئەمیرۆ هاتینە لێ دەرێ حازر بووینە وەک ژنێ دێزیدی ڕاستیژی سەر ناوێ تاجی گوتنم ئەمێ دارا بچینش بەر هەفتی 27 مژدارێ شخوا سالڤەگەڕا پارتی هاتە ئاڤەکردن ئەم ژی وەک ژنێ دێزیدی ئەم دخوازن هەدەف و ئارمانجەمە ڕاستیژی ئەم دژمن بشکێنن ئەم نەهێلن دژمن بسەر بکەوێ ئەم بەرسڤە دژمن بدن الڤی وەختیدا ئەم بیژن ئەم هاینەژی و مێ هەر هەبنجی و ڕاستیژی سایە خودێ و vê partiyê îro gihiştîne vê hedefêm îro serketinê em li her milê jî dêtînin û em spasiya tevgera jinê dê zîdî tacê di Almanya jî dikin piştgiriya wan jî rastî piştgiriya ji me re kirîn ma xetasek ji li ber Xatûna Ferxan Kolaya ji ber yanî kirine xêr ji xwe re wan jî re xêr û ji me jî re xêr xêra me hemû îşelletî hebe heciyê av ji vê bîrê vexwar خێر jî bibîne efiyeta wî bê û belkî bi xêr û xweşî em hemû her sal bi xêr û xweşî em vê salê pîroz bikin û em vê salê bibînin bi xêr û xweşî ji xwe çayê me rastî jî li her dinyayê jî çayê şingalê belabû ye mesel xwezaya çayê şingalê belkî zîdeyî xwezaya her derê jî bê xwezaya çayê şingalê bi dar û ber tête naskirin bi çand dinya xwe tête naskirin qibê xwe qib û ziyaretê xwe tête naskirin her wisa jî me jî wek tacê me pêwîstî em îro darin li ber vê qiba Xatûna Ferxan biçînin ser navê partiyê jî ser navê tacê jinê dê zîdî jî em wisa xwezayê xweş bidine xweyakirin jî em bîjin bila dijmin zanibê haka em heyne û mê her hebin jî Coba,